Êvar baş ji we re. Wekî ku îro giran xuya dikî kak wir lê mêzîkê çend yan bi min li xuya dikî. Yan dostiyê min e ya jî piskirêka wê heye. Ya jî çavê me kêm bûne qenc. Sax bê. Bêrîtan tu gelkî sax bê spas qîzam. Çawa yî tu rehet î? Îşallah te xwe hinkî dabê hevdu. Car dî em dibêjin rehma Xwedê li bavê te bê cihê cinet bê îşallah. Serê we tev de sax bê. Ê te malbata te teva. Em xemgîn bûn lê me em çawa bikin ew jî qederê îlahî ye. Yanî mirin jî ji alîkî ve îşê xwe dike ew jî Xwedê Teala îşê xwe dike û mirin ji alîkî ve. Gava mirin jî tune bê wî çaxî dinya jî em ê wê hevdû bixwin yanî. Ama derece hinkî ser hevdû re jî hene. Gerçî îxtiyarê me re jî herin dîsa Dîsa zor e yanî gelkî zehmet e. Ama Xwedê sebrê bidê we. Em bê çi? Heval Aktaş tu jî bi xêr hatî, hûn tev de bi xêr hatin. Êvara we tev de bi xêr be îşallah. Îşallah hûn tev de baş in. Erê wala la. Ma Xwedê miriya teve be îşallah. Miriyê me teve. Xwedê heval Bêrîtan ez emrê te nizanim çiqas e yanî ji bo wê yekê ez nizanim çi bêjime te yanî qîza min yan xwîşka min ya de çi şiklî ez bêjime te. Ez jî di emrekî wisa biçûçik de bûm 26-7 salî bûm dayika min çû bavê min çû yanî hemû wisa bi ciwanî ema bawer bikin hevalno ez dibêjim Ez dibêjim di dinyayê de tiştek ji dê û bav şêrîntir nînin lê belê dê hê bêhtir ji bav. Yanî çima ji ber ku zarok tim dayik li cem wa ye, tim dayik bêhtir mijûl dibe. Keda dayikê bêhtir e ji zaroka re. Ji bo wê yekê ez dibêjim me re bêhtir bi dê hê bêhtir tê şihê. Yanî xwe em dua dikin ku ne dayik û ne bav ser serê zaroka kêm nebe. Ji xwe zehmet e lê belê hîn bêhtir zarok bi dê tê şihin. Talî jî qedera îlahî ye yanî ku hat kesek nikare destê xwe bide ber qederê. Çawa bikin dinyayê haloyê ji berê de gotina dinya lêstika zaroka ye. Yanî tê bîra min di biçûçikaya xwe de em tim çend hevalê hev em wilo digihane hevdû pir keyfa me ji wê lêstikê re dihat. Me xanî wisa bi kevira çêdikirin em diçûn camê şikestî, qotîk, çi bane me danîn hundir û me me dixistin xanîk, me dikirin odê xwe me ji hev diveqetandin, me xwe eringeha xwe çêdikir, oda xwe yê rûniştinê. Eynî wisa wek li ber fesala malê yanî malê dayik û bavê me di hundir û de çi dikirin me jî eynî wisa bi wî rengî dikir. Em ji xwe re dileyîstin çiqas xweş bû, çiqas xweş bû. Ama piştî ku xelas dibû, dibû mexrib me ew qat te'b didît, me xwe wisa dite'eband. Ku dibû mexrib me lingê xwe li wan kevirê xwe dixist, me her kevirekî tavête bi deverekî ve. Yanî bi rastî eynî dinyayê dinya jî wisa ye bi wî rengî ye yanî. Ti. Tiştek jê nayê fêhmkirin û ev saeta me re tê de ye lê belê me re bi wî qîmetê wextê xwe me re zanibê. Yanî qîmet bidê wextê xwe, bidê malbata xwe, bidê mezinê xwe yanî çiqas di dinyayê de tiştek jî ji başiyê çêtir nîne. Çiqa me re qenciyê bikê wisa wisa baş e. Ez bêriya we dikim ku dibê roja yanî heftiyê heftî tê. Ew wisa em ji xwe re biaxivin. Bername di serê we de hebin, tiştên di serê we de hebin. Gelek spas, silavê germ. Heta bi Almanya ji we re jî sax bin. Gelekî gelek spas. Sax bin. Silavê min jî ji hemû gelê Almanya re. Wallah em jî baş in heval Eqtaş. Em jî baş in elhamdulillah. Wisa em di hundir û de ne em carna wextê hewceya me hebe em derdikevin ji xwe re wekî dî em zêde xwe newêrin bidine ser ji derve gelkî gerhê û wa got ne mecbûrî bê yanî em derkevin hewceya xwe em pêk bênin wekî dî ji me re hinkî zehmet tê em newêrin. Bêrîvan ser serê me, ser çavê min qîzem tu gelkî sax bê. Şev baş ji te re jî û ji malbata te re jî û ez ji vir heta bi Stenbolê tême çavê te û zarokê te. Gelek spas. Çawa ne îşallah hûn baş bin. Erê. Ama di yanî dinya wisa ye yanî Xwedê Teala em dane dinyayê gotiye hûn jî li ber xwe bixin riyê baş û ne baş dane ber me hiş daye me. Ey walla tu gelkî sax bê Solîn. Solîn İletişim spas gelkî sax bê. Ez bêj bawer dikim ku te ew agahiyê ku min dane te te fehm kiribin te li we meyzan dibê gelekî spas. Spas. Min digot belkî tu li Nisêbînê dijî. Wisa yanî Xwedê Teala em dane dinyayê ama çav dane me, gav dane me, dest daye me, mijî daye me, gerek em ve hemî ke em bi kar bênin. Em li ber xwe bisekinin, em mijî xwe hinkî bişuxilînin. Em nebê yanî em em xwe li piştê dirêj bikin û em hemû tiştî jî li hêviya Xwedê Teala bihêlin em bê wela Wê Xwedê çêkê wê halokê rast e ji xwe heq amentu billah yanî tiştek ji xwe bê emrê Xwedê Teala nabe yanî ji xwe ew bey wî nabe lê belê berxwedan jiyan e yanî divê em jî li ber xwe bixin divê em bijîn divê em dinyayê bi xwe xweş bikin divê hinkî em jî li ber xwe bixin yanî û gelekî xweş hatin jî wê derbas bin ê nexweş jî hatin wê derbas bin ama divê em bi xwe re hinkî micadelê bikin em li ber xwe bixin yanî û hemê hemû rê jî ji me re vekirî ne yanî em çi bikin em çi nekin gerekî em em hinkî ser xwe bisekinin. Bi Xwedê hevalno yanî ez ê li hêviya pirsê we jî mênim wextê ku hûn pirsina ji min bikin ez dixwazim hûn pirsa ji min bikin ji min re xweştir ku ez dest pê bikim nexwe ez biaxivim ez karim yanî heya saet yekê şevê ez biaxivim û ez nesekinênim jî lê belê ez dixwazim ku hûn pirsa ji min bikin tişt ne ku serê we de bin tişt ne ku ferz bin û ez jî bersivê bidime we ez vê dixwazim. Ay wa. Qîza walla guhdarê xwe be, guhdarê xwe be û belkî hîn tu çixarê jî divexwê. Bêrîvan ez ê bersiva te bidim. Pîroz Mardîn tu ji ku derê yî? Xaltîke qîza ew bernameyê min ew civatê ku min danîne di serî de kîjan bû ez nizanim ew di wir de jiyana xwe hemû min gotiye. Qîza min ez bi eslê xwe Kerboranî me lê belê ez li Binxetê çêbûma. Dayik û bavê min li wir bûn û ji Binxetê 15 saliya xwe pê de ez hatim el Nisêbînê me ma 34 pênc sala el Nisêbînê me ma bi pênc salê min el Tersûsê me. Pîroz pirsek kiriye. Bêrîven heya te ji te hebê qîzam tu çixare jî bawer dikim ku tu divexwê û heta tu karê avê vexwe ji xwe yanî tu tu bi xwe jî zanê tu ne ne wilqasî nezanî heya tu karê avê vexwe vîtamîna bixwe. Ha. Ser çavê min qîzem. Ez jî ji gundê Kerboran im. Ez qîza apê min li gundê we ye. Yanî erê. Ama tenha ne li deywan dijî ez dibêjim. Ez jî ji gundê Kerboran im lê belê dayik û bavê min hîn di emrekî 20 saliya xwe de ji wir derketibûn. Em di wir de nejiyane lê belê piştî ku layê apê xwe re ez em bûn heval sê sala ez li gund mam. Yani li gundê xwe ez mama. Ez li gundê xwe mama peyra em vegerhan li Sêbînê. Wekî dî dayikbûna me ez li Tirbespiyê li Maşoqê dayik bûme û li Tirbespiyê jî mezin bûme. Gundê Ciwan Haco. Bi derbasbûyî bê bêrîve de ez ji bîr nekim. Emanetê Xwedê be û guhdarê xwe be qîzan bol heta tu karê avê vexwî. Gelekî spas. Gelekî spas ji Almanya. Ez jî ji we hez dikim qîzem. Ez we nabînim jî lê belê gotinê we we bi min gelekî şêrîn dike. Ez jî gelekî ji we hez dikim. Gelek spas lavê min heta bi Almanya. Mezinê we hebin ez tême destê we ê biçûçka jî ez tême rûyê we. Gelekî spas ez gelekî kêfxweş dibim ku malbateke min qasî berfereh çêbûye bi rastî yanî ez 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 dibêjim ez ê li emrê çûyî poşman bim. Gelek spas me miriye ji Îngiltere gelekî spas. Bêrîven ne çixare ya gelekî aferim ji te re aferim. Walla aferim ji te re bravo got te dev jê yanî got tu çixarê nevexwê. Em baş in elhemdillah. Meryem Marikê hûn çawa ne? Em baş in ji Îngiltera. Gelek silavê min li we hene. Ez tême çavê we hemûka yek bi yek. Gülşin İyi akşamlar. İyi akşamlar. Valla Türkçem yok ama idare edeceğim. Bilmiyorum yani idare ediyorum ama konuştuğum zaman değişik şive oluyor. Bilmiyorum niye. Selamlar canım. İyi akşamlar. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Solîn îletişim em em li aliyê wê sîkê dirûniştin berxê. Yanî nizanim tu qîzî te lawî jî ez li wî alî ez min got berxêm. Ez em li aliyê wê sîkê dirûniştin. Yanî 35 sal e em li Nisêbînê mane. Em niha jî ne bi timametî li vir in, nizanim kam hatine vir niha îşê me em em nizanin çawa wê çêbê yanî. Çok sağ ol canım, teşekkür ederim. Ben de gözlerinizi öpüyorum. Sen de Almanya'dasın herhalde. Ben de seni sizi öpüyorum. Çok sağ olun, teşekkür ederim. İngiltere'de gelekî spas ji bona gulê we û dilê we. Gelkî sax bin. Spas dikim. Rehmet dê bavê we Xwedê ji we razî bê. O maşallah. Gelekî spas, gelkî spas. Ez gelkî kêfxweş im. Wellahî ez gelkî kêfxweş im. Ha, Konyeli. Başım üstüne canım. Dayılarım şimdi hepsi Konya'da oturuyorlar. Akrabamız çok var orada. Konya güzel bir yer. Ben e, geçen yaz gittim. Bir hafta kaldım, döndüm. Yani güzel bir yer. Evet. Dayılarım hepsi, akrabamız çok var orada Konya'da. Hepsi Mardin yani Mardin tarafından gittiler. O zaman dar geçit var. Mardin'e bağlı. Oradan gittiler. Batman'da kaldılar. Sonra Konya'ya. Konya güzel bir yer yani. Şeyi çok var. Ara, arazisi çok geniş. Evet. Hevalno biaxivin ev hevalne me ê sayfê ne em alîkariyê bi hev dû re dikin. Wê dinivîsî ez jî min jî qulibandiye ez bi tirkî diaxivim xwedê tirkiya min gelkî îdareye heye eslinde ne got nîne şîvem ez dikim û nakim zimanê min pir xweşik çênake nexwe erebiya min jî heye ew jî heye erebî jî ez pir zanim ji ber ku em neaxivin em zû de neaxivtina hinkî heya ku ez meselen çend rojkî hin kar ez biaxivim Zimanê min hinkî kevê ser dewê vebê. Wekî dî nexwe tirkî jî ez hemû tiştî ji xwe fêm dikim û ez diştexilim jî. Heval Nozê meseleke ser xwe ez ê bêjim. Her ûn hemû em li civata hevdûn em diştexilin. Mala xalê min Ser gundê me re ne. Yanî ji xwe ew gund hemî ê aliyê me hemî pismamê hevdû ne. Çok sağ ol, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Allah razı olsun. E, oraya gelirse ama valla daim Daimen diyor gel bu yaz dedi gel yeğenim oranın havası çok şey güzel yani yaz zamanında. Dedi buraya gel ama gitmedim yine. Tu gelkî sax bê bi ser serê min bi ser çavê min. Solîn îletişim min meyzand min got belkî tu jî kar na dike ji bo ku ez jî alîkariyê bidime te yanî ez bibim endam. Hîn beriya niha carekî tu bi min re axiv û axivî min meyzand tu karê te xuya nekir di wir de min got Ê min got ew ê ew wisa ew nav li xwe kiriye. Bêrîtan, Şahîn ser serê min ser çavê min, me ka tu li ku yî ne? Min got qey te got ez li Almanya me, ma ez ê ji ku êm bim misafirê te? Xwezîz bûbana misafirê we hemû kaya de ûn bûbana misafirê me erê wella. Ev êş rabûbana. Yanî em ji ber vê êşê bi rastî em û malbata xwe jî em bi ser hevdû de naçin. Yanî hena qîza me ev salek e em hema bêje me hevdû nedîtiye. Carekî hat ew jî em nexweş ketin, ew çû, ew nexweş ketin. Yanî ne rûç a no ji xwe Bêrîtan erê Norveç te careke dî jî ji min re gotibû û min xwe ji bîr kir ez bêm Elmanya. Rast e Norveç. Ê walla baş bû ku em hatibin. Walla ez pir dixwazim dinyayê hemûkî bibînim em e zehmet. Norveç'te qalıyor Gülsi, Gülsi, Gülsün mi? Gülsün herhalde değil mi? Evet. Ee, o orada kalıyor. Zaten sen de okuyorsun. Gülşen sen. Ha. Sen yazıyorsun, Avrupa gibi yazmışsın herhalde. Yabancı gibi. Evet Gülşen. Ee, Nizanim me pirs ser çi bû me me sekinand. Bi Xwedê hevalno yanî ev nexweşî em nizanin yanî em tiştekî ne me fehm dikin lê belê dîsê jî em guhdarê xwe ne ka em binêrin ka dinya wê çawa çêbê. Îşallah xweşîkek bikeve dinyayê de ev êş rabê ji nav me. Lê belê gerekî em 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 xwe mihafeze bikin. Yanî ne tiştekî heneka ye. Ê me bi xwe em bi xwe pê ketin. Yanî me me gelek zehmetî bê henek jî di heftiya me gelek zehmetî derbas kirin. Bawer bike yanî ew êş ez dibêjim ez emeliyat jî bûma ez ji çend care anjo bûma yanî ez gelkî nexweş ketima min gelek zehmetî dîtine ema min bi qasî zehmetiya wê heftiyê wa her du heftiya min nedît. Yanî êşeke zehmet e divê me re hesabê xwe bike û Guhdarê xwe bê. Belê. Me dîtiye yanî. Heta serê gonû ev êş derket, di wê tarîxa gonûka derketî de. Sağ ol can teşekkür ederim. Valla Gülşen Hanım yani o kadar dikkatliydik, o kadar dikkatli hiç çıkmıyorduk ama çocuklar işe gidiyorlar, geliyorlar eve. Yani banyo yapıyorlar, elbiseleri değiştiriyorlar. O kadar dikkatliydik ama yine de düştük, bilmiyorum. Sax be Bêrîtan, Xweda emrê te dirêj kê. Evet. Evet. Allah Allah. Valla Solîn şey Solîn iletişim zaten ez bûyê dibêjim ji bo ku te fêhm bike. Bi Xwedê ew yanî ev textorê ku tu dibêjî rast e. Ê hevalê min wê rojê got ku hal û meseleyî ev e ku baz daye çûwa Îraqê ez dibêjim. Ema textorekî gelkî serkeftî jî bû bi rastî. Yanî nizanim çawa dibêjin wilo wilo dibêjin yanî dibê gelek jê. Gelek jê yanî zerara xwe jê dîtin û geleka jî feyda xwe dîtin. Yanî ew jî dimêne şans bawer bika. Nizanim. Êm bi xwe ez ser ez ser gelkî qeherîm. Yanî min got piştî heya vî emrî û ev qat te'b dîtiye û ew qat te'bayî bi avê de çû ez nizanim yanî. Me re nizanê. Erê. Sağ ol canım teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çoktan oldu Gülşen yani kaç bir buçuk ay hemen hemen oldu. Ama önce yani ilk bu hastalık çıktığı zaman Amcam oğlu şeyde oturuyorlar, İstanbul'da oturuyorlar. O düştü, o vefat etti. Yani hiçbir şeyi yoktu da yani tam genç gibi adam duruyordu yani hiç ne hastalığı ne falan. O gitti. Onun için yani görmeseydik eğer diyecektik valla bu yalan ya da bu hikaye ya da böyle ya şöyle ama gözümüzle gördük yani. Allah herkesi korusun, bizi de korusun. İnşallah. Evet. Doğrudur. Çok insan kaybı olmuşlar valla. Çok. Hem de genç hem yani çocuk, genç, yaşlı hiç fark etmez. Ben diyorum gençler daha şey yaşlılardan daha fazla gittiler valla. Hı, işte bak. Erê walla wilo ye ya Rabbî bêrî ve. Xizem tu çi dikê tu neçûyî dixtor. Xwezî ewa buharê ku li malê hebena ê geleka li malê hene ji bo wî zarokê xwe tên carê tu wê deynê ji xwe re. Ya di ji wextê ku gelkî jî tu xera bûyî tu mecbûrî herê dixtor ha. Erê. Na na çi qemere guhdarê xwe dimêne bi xwedê xerabtir dibî. Nîhat Şevbaş, Sax be spas. Zû de dengê te nayê tu xuya nakê. Aslında gelek hevalê me ê ê berê xuya nakin. Yanî erê dibêjin dibê telefonê me destê zarokê me de ne nahêlin lê belê ku bixwazin karin yanî îşê nîv saetê ku ji min hez kiribane wê wilo kiribane. Karîbû nîv saetê wextê xwe bidine min jî. Em çawa sebran bey wa ne gerek ê wa jî berî min nehatibane. Walla gelek spas. Nêhat baş bê, sax bê Xwedê emrê te dirêj ke Rabbî. Zer zarokê te hene nînin me ew nepirsiye ku em bê Xwedê zarokê te bihêlin. Bê kar nabê rast e. E rast e. Serkeftin bê îşallah. Xwedê Teala îşê we hemû ka lev bêne îşallah. Erê wallah. A em nêzîkî wir in. Solun İletişim em nêzîkî wê Omer Seyar Hastanesi ne. Min bi xwe nedîtiye hevalê min dibêje dibê vaye dibê nêzîk e yanî bi meşê diçê û tê. Ya. Wî ji min re got beriya niha bi çend sala qîza me qeza kiribû me anîbû wê derê. Allah Allah. Allah çima ya? Ama dîsa jî bêrî ven yanî wê oksîjenê hinkî deyne wê piçkî nefesa te derxê ez dibêjim. İnşallah inşallah. Gülşen inşallah ama kızım şey valla işte görüyorsun yani çok zor bir hastalık yemin ederim. İşte Bêrîvan Zînza Xim Nakê têm destê te tu sax bî qîzam ez jî tême rûyê te ama derbasbûyî bê û guhdarê xwe be çi stêlihî la ew ew wîkis carê tê bîra te ew wîkis carê me dikire nav ava germ de û me wilo xwe ser re dida wê biceribêne Ev bol heta tikarê şîr, bêrîvan şîr, zerdeçalê bike nav da. Yani hanî di va youtuba de tarîfê wê zehf in dibêjin dibê halo bikin halo bikin. Zerdeçalê bixe nav de lefxa û vexwe dibê ew zehf qenca. Wê û hinek yanî gelek rê baş hene lîmona bixwe. Sağ ol canım Gülşen. Berivana diyor geçmiş olsun. Ben de, ben Berivan'ın yerinden. Acaba orada mı? Bilmiyorum. Sağ ol teşekkür ederim. Valla wek carna meseleke me yî kurdî heye. Dibe bi ev nexweşî bi gurê serê çiya nekeve yanî ev nexweşiyê wilo pir zehmet me wisa digotin tê bîra min. Walla ev nexweşî ne bi kevira bikeve û ne bi gurê serê çiya bikeve bê henek jî êşeke gelkî gelkî zehmet e nayê gotin li her kesî jî ne weke hevdû derbas dibe. Hinek jê bi xwe jî nahisin. Hinek jê jî gelkî zêde li wan giran dibe. Ew ê Xwedê Teala me tev de mihafeze ke îşallah. Ez li vir dimeyzên ev der nêzîkî min e ji bo ku ez Evet. Soran Alboga silav yadê gelekî spas silav ji we re jî sax bin. Selîme êvar baş gelekî spas Welat Demir ji Parîs. Gelek spas. Silav û rêzê min jî ji we re hene. Gelek spas. Ke min çavê zarokê we. İnşallah hûn tev de baş bin. Niha di dinyayê de di dinyayê de gelek tiştê ferz hene. Rast e lê belê. Ez dibêjim bere malê vê qe dinyayê ê te bê gava ku yanî bedena te ne rehet bê, tenduristiya te ne li cih bê ew malê dinyayê hemî vala ye. Sadece me ew malê dinyayê wê bi kêrî te ê ku ji te re tiştkî bikê em ê bêjin hewceyî bi bijîşka bi çi hebê Tu wî malî li xwe bixê. Ew ew serî de ji xwe ew jî ew jî ferz e. Yanî mal ferz e. Lê belê piştî wê re serî de însan ku tenduristiya we li cih bê ji hemû tiştî ew ferztir e. Û mal mal mere ew jî xela ew jî mere xelas dike yanî wextê ku malê te jî nebe tu nikarî ne herê bijîşka ne tu emelî bibê ne tu tiştek bibê yanî ew îmkan jî ku tune bin ew jî heye. Lê belê tenduristî ji hemû tiştî di dinyayê de îro ferztir e gerek mere ser tenduristiya xwe pêşî bisekine. Û mere guhdarê xwe bê. Gelek spas ji bo te, ji bo we jî gelekî spas welat. Sax bin. Zimanê me ye, em mecbûrê zimanê xwe ne û heta em karin jî em mecbûr in bi zimanê xwe biaxivin. Ev bawer bikin yanî ev bername bêhtir ji bo wî zimanî ez ev bername min vekir. Min got hem ev xwarinê me bimêne di geleneka me yanî geleneka me yî berê xwarinê me yî berê hemî bimênin. Wextekekî ji va ciwanê me re em niha dibêjin em dibê yanî tim ez dixwazim ku ez herim wî zemanê berê. Hinek hinek ku çîrokê zemanê berê ji min re bêjin ez dixwazim ku tim li wa guhdar bikim, ez bihisênim, ez fam bikim. Ez gelekî ji çîrokê berê ez hez dikim. Ev ziman jî ji bo wê yekê min got em dixwazin ku ev jî bimêne di roja Sağ ol canım teşekkür ederim. Sen anlıyor musun yoksa? Kürtçeyi anlam anlamıyor musun? Keşke her dili bilseydim. Yemin ederim hiç dile karşı değilim ama tabii ki en önemli önceden ana dili. Ana dil sonra da ne dili bilirsen yani o kadar iyidir. İngilizce, Fransızca, Almanca hangi dil olursa Valla ben çok konuşmak istiyorum ama bu yaştan sonra biraz zor. Yoksa gencilere tavsiye ediyorum yani. Onu öğrensinler her dili. Ha, biraz anlıyorsun. E, bravo yani öyle gerekir. Yani insan ne dili e, öğrenirse o kadar iyidir yani. Bravo. Evet. Ev bername ji bo wê yekê min çêkir hevalê welat. Yanî ez dixwazim her kes jî li ku derê bê bere li wir bê. Serî de zimanê xwe xwedî derkeve. Ber nebêjê wela ez li bûm ez çûm. Ha. Walla way walla tu te derxist min qet bîra wê yekê nebir ew rast e. E gerek ew fehm bike ji xwe ew em çi biaxivin gerek ew zanibê rast e. Evet. Erê. Qet ew neket hişê min de. Niha nûka min fehm kir rast e. Erê. Ew Kurdiya xweş. Xweş e yanî kurdiya we jî wek a me ye em jî ji we hemû tiştî fehm dikin. Erê gerek ew jî fehm bikin. Ji bo wê yekê min xwest ku ez vê bername xwe ez bi kurdî çêbikim. Bi rastî di serî de ji bo wê yekê min xwest ku ez vê bernameyê çêbikim. Niha ez ne ku yanî ez carna alîkariyê ha ji bo bera ez bi ser bikevim saetê min çêbibe ez dixwazim ez ser bernama min serkeftî bê. Ez yanî. Rast e. Heval Gülşen rast e. Evet. E, ê mezin hemî zanin. Hmm. İnsanê mezin hemû zanin rast e. Ê wey mezin weke diya te belkî xweşik pir zanê bi Kurdî ama Hmm. Spas. Ê ez jî weke dayika te me. Ji bo vê yekê min xwest ku ez bername xwe bi zimanê xwe çêbikim. Ez nexwazim jî ez hîn Ez dîsa jî ez jî hinkî bi xwe didixeyîdim yanî ez dibêm belkî ez hîn çi kurdiya min ne çi yanî çar di çara de bê kêmasî ne me hene ez zanim hene ama ez wilqasî niha bi kar tênim ez wilqasî karim yanî ji ber ku ê min ji berê de bi vî miqamî ez diaxivim dayik û bavê me jî eynî bi wî şeklî diaxivîn. Ez jî eynî weke dayik û bavê xwe ez diaxivim û zarokê xwe jî hemî eynî bi wî rengî Heval Gulşen te pirse hevala Bêrîtan ez bêjim gerek te dîtibê. Hewce ye ji te re bêjim. Ji te re dibêje dibê me tu li ku dere Elmanya me yî? Gelek spas Hekîm. Gelek spas. Sax bê. Silav ji we re jî. Ji vir heta Nisêbîna rengîn silav û rêz ji we hemû kara. Gelek spas. Hevalno wela yanî ez vê dibêjim ez dibêm gerek me re ser zarokê xwe bisekinê. Niha di serî de jî me got aniha jî dibêjim em ne li hemberî ti zimanan e. Lê belê zimanê dayikê îro ji hemî zimana ferztir e ji me re. Ew dayik û bavê bêhtir jî ez dibêjim dayik e. Ji ber ku tim dayik di malê de ser zarokê xwe disekinê, diaxivê. Hemî hewceya wa, hewceya zarok a dê û bav şînda êvar baş qîzan tu sax bê gelek spas. Bêhtir dayik ser zarokê xwe disekinê. Tim ew di malê de ye ji ber ku ew zarok heya piçûçka ji xwe ew lê dinêrê, ew mezin dike. Yanî gerek di serî de di serî de wê wa zarokê xwe fêrî zimanê xwe bike. Ji xwe got çûn dibistana ew li wê derê di cih de dielimin. Zimanê dî li ku derê bê yanî? Li Ewropa bê, li Tirkî bê, li ku derê bê got çûn dielimin yanî zimanê dî zarok serê we wek bilgîseyarê ye. Ew dielimin bi wî zimanê dî, di cih de jî dielimin yanî êm bawer bike ji televîzyonê li malê ne ez bi wan re na. Axivim jî lê belê li ber televîzyonê dibin wek bilbil yanî ji ber xwe dielimin. Tu li ku bajarî jî bê eynî şekil. Lê belê pêşî gerek zarokê xwe ha vêcê pey re nekine sukra zarokê xwe de nebê wela zarokê me nizanin ji ber ku mamostaya mezin di hundir û de dayik a. Û ê ku nizanibê bi zimanê xwe jî bi rastî şermeke gelkî mezin e yanî ji me re. Ji bo wê yekê yanî min gotiye ez ê bername xwe wisa wextê ku ti kelem nekevine pêşiya min de îşela ez bi hêvî me ez ê bername xwe ez berdewam dikim. Ez li tirkî gelkî min zanîbana bi tirkî jî min karîbû ez carna di nav de bernameyê xwe bi tirkî jî ez çêbikim lê belê ew tirkiya min wilqasî Ku ez wilqasî bi ser bikevim ez pêk bênim nîne, ez ji bo wê yekê gelekî sax bê. Bêrîvan gelekî sax bê qîzem, sax bê, spas. Fînlandiya bername te temaşe dikim, spas gelek xweş. Selim na Selîme Selmen gelekî spas ji vir heta Fînlandiya gelek silavê min li we hene ez tême çavê we gelekî spas dikim ez jî keyfxweş dibim ku hûn min temaşe bikin ez dixwazim jî ku hûn tim min temaşe bikin. Hûn himkî qenala me xurt bibe, wisa serê min jî pê bilind bibe, ez bêjim ez bim ev zimanê min î zimanê min î dayikê wilqasî bi qîmet e, wayî gelê min jî lê guhdar dike. Bi rastî serê me gelkî pê bi we jî bilind dibe û ez wisa dixwazim. Yanî ez dixwazim ku hûn guhdar bikin. Lê belê wilo wextê we guhdar kir ez dixwazim ku hinkî hûn carê erê jî bikin em eşareta hûn pê li wê jî bikin ya ecibandinê hûn pê li şîrova hûn vekin hûn şîrova jî bikin ez hê bêhtir xweş kêfxweş dibim. Wekî dî piçkî wilo Pelê min wilo ez wisa sis dibim ez bim ecebe keyfa wa ji bernama min re nayê şîrove nakin. Yanî hûn çi bêjin? Mexsed kêmasiyê min hebin hûn karin kêmasiyê min jî bêjin. Ya de wa xwarinê me hûn bêjin zemanê berê hûn ji dayikê we yî mezin hebin hûn bipirsin bê dayê ve ev heye. Hûn rê dayikê xwe bidin. Belkî ew dayikê we tiştine hîn baştir zanibin û nê wa ji min re binivîsin. Hûn ê bê dayika me halo dibêje, te halo kiriba ne baş bû ya de te ev kiriba ne baş bû. Wisa yanî ez dixwazim ku hûn jî bi min re hinkî hereket bikin. Wextê ku deng gelkî ji we nayê hûn dimeyzên ez zanim rast e gelek spas hûn dinêrin. Lê ku hûn şîrove nakin ez wilo wisa hinkî şikestî me ez bim ecêbe keyfa we ji bernama min re nehat çima tiştkî nabêjin ez wekî dî hûnê bêhtir hêrs hêrsê dine min yanî gava hûn destê xwe bidine min û bi rastî ku hinkî kêmasiyê me hene. A. Ne ji min tenê re ji hemû re jî ev hevala me niha Gulşîn eva li Almanya ew jî bernameyê çêdike. Ez tevlî dibim zindî ez şevê dî belkî du saeta bêhtir jî du saet û nîva jî wextê karê min derdiket jî hevala Gulşen min telefona xwe eynî wisa vekirî dihişt Ez dihatim min karê xwe dikir ez carî dî divegeriham. Yanî erê min min ti ez zêde nediaxivîm lê belê min min li te dinêrî yanî min li te li we hemûka guhdar dikir. Çawa heval Bêrîtan yanî wila şeb he ê wila youtubê de Ji xwe bername me xwarina dayika min ji xwe tu dikeviyê de wayî tu. Tu gelek cara tu şîrova ji xwe tu divekê yanî. Hûn ê ecibên di youtubê bi xwe de yanî hûn ê ecibênin hûn ê şîrova kin ev e yanî başqa ê tu dikê yanî tu gelek cara wextê ku tu dibînê dikê ema ew zîla wê heye. Em wekî dî dibêjin zingil bi kurdî. Wekî dî jî navê zîl e. Tê pêl wê zîlê kê, wextê ku te pêl zîlê kir, min çi çêkir agahî wê ji te re ê wê bê dayika Gulhat filan xwarin meselen avêtiyê de. Tu jî tê li wê xwarina min nêrê, tê yorma. Wekî dî Instagrama min heye lê belê Instagramê de ez ti karî nakim. Instagrama min jî hem dayika xwarina dayik xwarinên dayika min e û hem jî Gulhat Demir. Yani Instagrama min vekiriye, şîfra wê nîne, ew min vekirî hiştiye. Facebooka min jî heye ama lê belê bernama min di YouTubeê de ye yani. Ez YouTubeê ji bo bernameyê sadece pêk tênim. Salı günü saat Türkiye saati saat 9 canlı yayın var. Way heval deng dikin. Hevala Gulşen dibê saet niha sêşembê gon bikevina bernama min de jî bernama wê ew bi tirkî didê û nikaribin heval no bikevinê de jî û ji bo arîkariya wê ew dibê ji bo ne bo saetê min û ew temam bibin. Em wilo alîkariyê didime we. Wela heval Gulşen ez bi xwe gelek heva yanî gelek hevalê ku ez wan nas nakim ji xwe hene. Yanî ez alîkariyê didime we lê belê gelek ji we wek wek ku dibê hebena rebena nizanim. Ji ber ku ew fehm nakin tiştkî nakin nizanim ji bo çi ye. Ê min jî wilo wisa Nizanim. Ama dîsa ez alîkariya we dikim. Ez zindî belkî zehf zêde tevlî nabim lê bernameya lê wekî dî ez ew ka dikim yanî ez şîrove dikim yoruma. Vecî Tirkiya min jî gelkî nîne ez carna kêmasiya jî dixima herf merfê xwe de ez bêm dexem nakê niha fêhm dikim. Bana saat lazım değil he. Beni üyelik lazım he. Uya te lazım, üyelik lazım ha. Nizanim min uyê te nemeyzandine, nizanim çiqas bûn. Êm bi xwe ez uye me hevala Gulşen. Way hemû dem kitikin te dibînin, wextê ku bibine uye way dibînin. Ez ê dîsa jî ji wa re bêjim. Wa niha jî ji xwe hemû tê de ne, ne hewceyî ez ji wa re jî bêjim. Navê te jî dibînin bere bikevinê de. Evet. Mexsed ê min bi xwe Heval Bêrîtan Qîzam Ez niha ev bername bêhtir min dixwest ku ev tiştê me yê berê xwarinê me yê gelekî berê berê hene. Ez dixwazim ku ez wa ez pêşî bavêjimê de û pasta û qurabiya ji bo çi ez çênakim. Çend carekî me avêtinê de wilo sê çend şikilê wa me avêtinê. Xaniyê me yê dî rêya me gelkî teng bû. Piştî ku em hatine vî xanî em gelekî li xaniya gerihan me bi dilê xwe peyde nekirin. Piştî ku me peyde kir ez nehatime darî zarok hatin. Hinkî nexweşiyê me hene ez gelkî nikarim xwe biteebênim. Wa hat xanî dît. Piştî ku ez hatim ez dimeyzênim xanî wilqas mezin xaniyê kevn in. Yanî ev mehela me mehela kevn e. Xanê gelkî kevr in kêmasî xanê wa pir in. Ez dimeyzênim ku ne cihê hewa hewayê heye, cihê ku hewa xwarinê tê ve espletor heye. Ne cihê firin heye, ne tiştek heye. Yanî niha ev buhara xwarinê ku ez çêdikim hemû dimêne di hundirû de. Gelek xwarina ez ji derve li balkonê çêdikim. Ez dibêjim bi ku ev dûman û bêhna wê ê balkon jî sar a. Ba lê dixêz qirtona didime ber heya ez çêdikim. Cihê firinê nîne ku ez ji xwe re bistênim firinê. Yanî ev sê çar sal bû me digot ku em herine xanîkî dî ez ê ji xwe re firinekî stênim. Firina min ya dahola ew pasta qûrabî piçkî kulîçe û tişt miştê wilo ku wilo hinkî ser agirê li gorî wa ku çêdibê ew baş çêdibê lê belê wekî dî zêde meselen pastan hene 150 derece ji wa re bes e 140 derece ya de 170 ya min bê derece ye çênabê. Ez ji bo wê yekê min jî ji xwe re firne ya piçûçik jî min nekirî ji qehre. Mûlo dev jê qereha ez ji bo wê yekê pasta çênakim. Ne ku ez nikarim. Yanî ez dikarim hemû tiştî çêbikim. Ji bo wê yekê ez niha çênakim. Ka ez meyzên belkî ez pêşerojê yeke xwe hinkî ji vayê derecê wa hene ez yeke xwe bistênim ya min ya dahole bê derece ye. Derecê wê tune ne. Ji bo wê yekê ez xwe nadime ber pasta qûrabiya wan. Îşela ka ez ê pêşerojê wa jî çêkim. Tu gelkî sax be Bêrîtan. Tu gelkî sax be qîzam. Rehme li dê bavê te Xwedî ji te razî bê. Gelek spas. Ya xaniyê xelkê ne yanî niha got ê mere bin mere li gorî xwe xaniyê xwe hemû hewceya xwe çêdike yanî çar sal bû rêya me gelkî teng bû li wî alî me got me nikarîbû ne ew ne ya mekîna got firaxa dişoyê ew jî min nekirîbû ji bo wilo midbexa min gelkî teng bû serî de belkî we dît jî te dî berê min xwarina xwe xwedê tê de çêdikir midbex gelkî biçûçik bû xwaringeh. Vece me got li vir li vir jî vayî cih ne misaîd e. Em wisa man. Yani bi xêr got ez ji xwe re bistênim ez ê wa jî çêkim. Tu gelkî sax bê spas. Xwarinê me ê zemanê bav û kala em dibêjin yanî ê berê berê pir bi lezet bûn, pir xweş bûn ê ew îmkan piçkî zehmet in yanî got ne ji vê nexweşiyê bane min ê gelek tiştê xweş ê berê min dixwest got bimênin di arşîvê de yanî ji bona got bimênin di arşîvê me de. Min dixwest ku ez wisa zindî hemî tiştî çê bikim. Ev nexweşî derket em nikarin derkevin bila yanî herin devera. Ji bo wê yekê em mane sekinî. Dîse jî ez bêhtir ser gelek xwarinê berê ez disekinim. Ez dixwazim ku ez wa tim çê bikim. Wekî din yanî îşala pêşerojê dinya dûvdirêj e yanî çi ji min were ez ê karibim ez ê bikim. Hinkî ji xwe min di wa bernameyê xwe yê ku min zindî çêkirine ew ê wek wek îşev ku niha em diaxivin. Min di wa de jî gotiye Şîlan tu bi xêr hatî qîza. Min di wa de jî gotiye bi xêr. Mezî ez çavê min kete ser nivîsê de ya ku ez ê pê axivî bena min ji bîr kir. Nizanim min ê ser çi vekiribana. Mesela. Pêşerojê îşallah gelek tiştî xweş em bikin. Walla heval Gulşen serî de min ji binî xwe nedida ber zindî lê belê niha ez ez gelkî bêriya wan dikim Quran erê ez wana bînim lê belê tim em halo bi hev dû re diaxivin. Ez cewabê bidim ew diaxivin ez wisa bêhtir kêfxweş dibim bi rastî. Ji bona wilo jî ez dixwazim ku tim şîrove bikin ez jî bi wan re biaxivim bersiva wan bidim ew ya min bidin em wisa bi hevdû re bidin distên weke dayik û zarokan. Semîr gelkî sax bê spas tu bi xêr hatî êvara te jî baş bê silavê min jî li te hene gelek spas. Çi? Xem nakî. Ez bêm me bad. Tiştin hene? Ha. Ez li vir bêhtir dibînim ez aslında ez li vir jî dibînim ka ji te re. Lê belê el wir xweşiktir dibînim yanî. Hevalno ew îmkanên piçikî niha nînin, ev bilgîseyar jî hingî bihana. Min dixwest ku ez bilgîseyarê bistênim, bilgîseyar jî gelkî gelekî gelkî bihana. Yanî ew îmkanê min niha nînin ez bikirim. Nexwe ji bo vê yekê çavê min pir. Gelekî spas, gelekî sax bê rehmet dê bavê te. Sax bê spas. Bilgîseyar min standibe ne ama hebû xera bû nema çêbû. Ez bistênim wisa çavê min a êşin wek weke vê. Wek niha telefonê. Hinkî çavê min bi telefonê tê şihin. Walla ez baş im Semîr tu gelkî sax bê. Bêjina te nayê, tu di ku derê de yî, tu çi dikeyî, tu karê te heye ez dibêjim. Gelekî spas hevalê Semîr. Ê me ûn roja şemiyê û yekşemê jî ûn derdikevin wek me. Ê me qedexe heye em di hundirû de nem naderkevin ûn kar nadikin yan ûn li malê karê xwe dimeşêne. Karê te çawa ye? Îşallah serkeftinê ji te re jî dixwazim. Ya walla gelkî spas walla rast e. Heval Bêrîtan tu gelkî sax bê rehmet lê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Ya em ev milet wilo ne walla. Hmm. He. Stûdyo heye. Erê. Ev hevalê Semîr Semîr jî hevalno. Ew jî li sazê hunermend e. Bi rastî dengê wî jî gelekî xweş e. Ez dixwazim ku hûn bibin endamê wî jî. Û hûn tim li dengê wî jî bihsênin. Ê me yanî ez tim lê guhdar dikim. Ez tim lê guhdar dikim walla. Çend hevalê min jî hebûn min ji wan re got ew jî bûn endamê wî, endamê te. Deng ji vir ez bêm kêm bike dengê min. Na na tên pişt ve. Tu gelkî sax bê berxêm Xweda emrê te dirêj kê. Keftinê înşallah ji we re dixwazim. Ev keçem vê. Ka kurê min ji min re jî dagire ber ne tarî bê ev tarî çêbûbû. Gelekî sax be. Ez jî çavê te maç dikim tu sax be spas. Gelekî spas. Vay hemî jî dengê min dikin. Rastî dengê wî dengê wî pir xweş e. Û hem ji bo alîkariya wî jî hûn bikin bibine endam û çend carekî me behr jî vekir hem di Facebooka xwe de hem di WhatsAppê de. Bi rastî însanekî hêja ye wella. Êm keyfa min jêr tê yanî çend hevalê me wilo hene ez heya ji me tê em alîkariyê dikin. Kek Semîr ez bêjim tu guhdar dikê li şîrove. Welat jî ji te re silav daye. Merhaba. İyiyim teşekkür ederim. Bir dakika. Birazdan konuşacağım. Ew ji Ferensa diaxive. Kendi durdu. Wayî hemiya jî deng kiriye îşallah alîkariya te bikin. Ya xte got em destê xwe nedine hevdû ma yê kî bavêjê me. Erê, belê. Wextê gon bibîn gerek nakê ez bêjim ji xwe. Ay min zimanê xwe şewtand. Gelkî germ bû walla. Em dihêlin di cemidê. Dengê te li dinê bê îşallah. Hevalê Semîr ha ew jî endameke te ye. Eva niha silav ji te re şiyandî. Ez wê rojê pêr axivîm. Ew jî niha li dengê te dihisêne. Merhaba, merhaba. Zane tu bi kurdî zanê ne na rola erol. Tu bi kurdî zanibê bêje ez bi tirkî naştaxlim. Tu nizanibê jî hoş geldin rola erol merhaba. Ê ser sera ser çava hê baştir. Bina ez çiqa serbest diavim ama wekî dî ez zehmetiyê derbas dikim. Ez dibim eceba ez ê te nedît a sewadiyê wê Eqtaş bû heval Semîr. Beriya niha ha bere dîsa silavekî we silav date aslında ji xwe silav date. Wê rojê navê te jêr got got godayê ez ê bibim endamê wî. Hevalno dengî pir xweş e bi rastî. Ya ev hevalê me yî di vir de niha got kevinê de ûn hemû mesajê wa dibînin yanî ûn şîrovê wa ûn dibînin wextê ji hemî kara ez dixwazim ûn bibine alîkar. Ne tiştkî zehmet e. Hûn bi xwe bixwênin, ez bi xwe şîrove naxwênim pir. Ez bi xwe lê dinêrim, ez fehm dikim. Lê belê hûn bi xwe hevdû bi hevdû re biaxivin ji ber ku çavê min pir têşin. Ez li ku derê me? Ez niha li Tersûsê me. Ez bi eslê xwe ji Kerboran im ema ez li Nisêbînê dijîm. Ev pênc salê min e ez hatime li Tersûsê me niha. Ew duh min vîdyo girtibû. Min vîdeo kişandibû. Ew cihê ku ez niha lê dimênim. Nelê. Hevalno piçikî ez Gelek spas. Erê. Belê. Tu ji kîjan welatî re dibêjî şêrîn? Solîn îletişim tu jê derketî? Em hinkî pey re got tu derketibê jî wextê got tu dengê me bike pey re em hinkî biaxivin bi hevdû re yanî di şîrova wa de. Hinkî ez îro eslan bi hevdû re axivîn jî. Hûn hemû jî yanî çi di dilê we de hebe niha hevalno hevalne me hene bi rastî. Pirsekî ji min dikin. Ez ê bêjim bi tirkî çend hebe pirsa wa çêkirina kulîça wa ji min kir. Min bersivê wa dan heyvek, du heyv, sê heyv tê ve çûn nûka ew bersiv dîtin. Yanî dixwazim wextê ku hûn meselen pirskî bikin hûn di wê kêlîkê de dîsa guhdar bikin. Yanî guhdarê wê pirsa xwe bin ka bersiva we çi hate danî. Welatê Kurd jî. Ne ev pirs min ne ji bo te kir lê ka hê de ez pirsa te bibînim. Bêriya welat kiriye ez li welatê Ev ku derê ku derê welatê ku dim welatê me re dibêjim he erê erê min fehm kir erê e walla ma em çawa bikin wextê îmkan hebin me re dîsa carê vegerê welatê xwe Ka hêda ew Semîr çi gotiye? Dixwazim ev tiştekî bikim ku bi destûra te hebê ez dixwazim tiştekî bikim ku rastî ji bo min ew ka bêje ke bixwîne ke çi? Dayê ku destûra te hebe ez dixwazim xala tiştekî bikim ku bi rastî jî ji bo min ev mijare gelekî girîng e. Belê kerem ke Velî Semîr, kerem ke. Kerem ke. E e muzîkê rast e erê. Eway ew hevdû dibînin. Mela we ava vêce ûn bi hevdû re biaxivin. Ev hev re biaxivin bibine alîkarî yanî tiştek divê de nîne hem ji bo her du ciha jî. Katê Gotiya paşnavê min Gune ye. Erê. Ew paşnavê bavê min yê şehîd bû. Gava ku ez ketim nava hunerê de min xwest ku paşnavê bavê xwe biparêzim. Rehma Xwedê lê bê, cihî cinet bê, te baş kir sed carî ser xêrê bê. Sed carî ser xêrê bê. Gelekî sax bê Bêrîtan. Em dixwazin civata me bê û xwedê ku çara te tune bê oxir bê ji te re. Ez têm çavê te. Ez nizanim tu ha. Çê dibê wilo? Ka me ev nexwend Rona Erol Batman Êlih ji bajarê Stenbolê dijîm. Piştî sal bû ez elî elî welat de ne çûma jikî ez ê te bişopînim ez ji bo tu kurdî diaxivim. Baş e. Gelekî spas Gulşîn tu sax bî spas Malî ava. Îşallah hûn bi hevdû re û hûn hemû jî way we hemû jî hevdû dît gava ku hûn bibine arîkar wa ji xwe û hûn li hevdû xwedî derkevin. Kamê zîne keçe. Gava Gülçin Spot Dayikê selamlar sevgiler yazkiriyan me. Erê. Semîr Güney Gava ku min paşnavê xwe guhert helbet pirsgirêk wê wê bên pêşiya min lê dîsan jî min biryara xwe standiye ku paşnavê xwe biguherim min xwest bi rêya weşana te wê bidim weşana te wê bidim pêşiya dost û hevalên ezîz. Erê. Êsa carî ser xêrê bê kîjan qenc bê Xwedê wê bikê. Ser xêrê bê îşallah. Emanetê Xwedê bin îşallah. Xwedê we biparêzê. Xwedê me tev de biparêzê îşallah. Em bê çi? Erê wallah. Hayırlı akşamlar canım. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Erê wallah. Gelekî spas. Malî ava. Sağ ol Gülşen Hanım. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Senin canlı yan, yan ha dedin şey salı. Tamam anladım. Çünkü her gün hemen hemen açıyorsun. Onun için soracaktım ama önceden cevap verdin, şey söyledin. Birçî bûyî? Ya Rabbi. Rola Erol spas dikim. Heval sax bî. Melek. Yanî heval no jê tiştek jê xweştir nîne ew em me çi digot civaka hevpar yanî wek zemanê berê tê bîra me em di gunda de wextê ku dijî Çi karê ku kirbane meselen wextê cuht bane bi hevdû re îro îro ez ê cuhtê xwe kim ez ê bakim. Cîranê xwe çend heba wê bi xwe ve û bi gayê xwe ve meselen dihatin arî wan. Roja dî dora êdî bû eynî wisa dîse alîkarî bi hev dû re dikirin. Yanî civaka hevpar tiştkî qomîn jiyana qomîn bû yanî pir li gunda tim wisa bû yanî berê. Hemî karê xwe bi hev dû re dikirin. Xanî çê dikirin bi hev dû re alîkarî dikirin. Severê xwe kelan dibane alîkarî bi hev dû re dikirin. Cuht dikirin alîkarî bi hev dû re dikirin. Darê xwe danîn alîkarî bi hev dû re dikirin. Digot zibara ji te re bêjim dehlê xwe yanî. Sax bê gelek spas Şînde gelek spas. Mezê got tiştin derketin ji mir bijî. Yani jiyana qomîl jiyan bû. Sax bê spas. Hevala Bêrîtan tiştek got min fêhm nekir. Hı? Hı. Meyze got elê meyzan ji min re Ez li kar im. He. A saetê wa. Şînda gotiye ji namê Sema ji som bimêne xweşiyê be. Gelekî spas malî ava oxir bê jê re. Belê hevala Bêrîtan sax bê. Em pişt re bixwazin biaxivin ez karim pişt re telefona xwe ez bidime te. Got bi hevdû re axiftin ka em binêrin. Wekî dî Yanî di wî zemanî de hemî tiştê di gunda de wisa bû yanî ji bona wê yekê jî gelekî keyfa min ji wî zemanê gunda re hat. Ema îro jî yanî ez dixwazim dîsa eynî tişt berdewam bikin. Tê ê arê min ez ê ê me arê te. Him. Belê. Gelekî spas ji Nisêbînê silavê min li we hene bi xêr hatî. Yanî mere arî hevdû bikê ez ê êm arî te tê êm arî me wisa ye yanî ti zehmetiyê wê tune ye arîkariyê mere bi hev re dikê hem mere dibê wek malbatekî hem yanî feyde ye û ne kar e. Bes ez nemakarım. Yani mere feyde jê dibîne û mere zerarê jê nabîne. Yani tiştek ji Ji wê xweştir tune ye li dinyayê de yanî îro ez bikevim cîranê min destê xwe bavêjê me ya de cîranê min tiştek were serê wî ez destê xwe bavêjime ya de di mihelê di ku derê yanî li ku derê bê. Ji alîkariyê tiştekî xweştir jê tune ye yanî ji xwe ji başiyê tiştekî ser tune ye yanî mere başiyê bi hev dû bike. Û mere zaroyê xwe jî eynî bi wî rengî bielimênê fêrî wa tiştê baş bikê. Yanî hinek hene bi rastî ji însanê me pir wextê xwe nadin zarokê xwe. Em ê bêjin wa hem riyê baş geleneka tiştekî jî rê wa nadin. Ema gerek mere ser zarokê xwe bisekine tim jî we hişyar bikê. Tim ne carekî. Ji ber ku ciwan in tu bikê û nekê wilqasî zêde wek mezina fehm nakin. Yanî rêya baş kîjan e mere wê rê zarokê xwe bidê. Bawer dikim ku yanî zarokê mere ku mezin bûn heya mirinê jî ew zarok wê wisa bi wî rengî bimêne. Lê belê ku tu di wextê we de Te ew hişyar nekirin, te riyê baş nedane ber we. Wî çaxê ew zarok wê li gorî xwe bielime weke ku li kolanê mezin bû çawa zarokine xerab di kolanê de bigihine we, wa bielimin fêrî çi bikin wê di wisa dûr de elimine wê karî. Yanî gerek mere tim bisekine. Hevalên weke ku hûn hêdî hêdî kêm dibin, weke ku hûn aciz bûn, wextê ku pirsine we hebin ez dixwazim ku hûn pirsê xwe bikin, wextê ku tune bin jî ê min bi xwe civata min xweş e. Civata min xweş e yanî keyfa min jî xweş e ez bi Wilqas Malbat ez gelkî kêfxweş im bi rastî ku ez bûme xwediyê Wilqas Malbat. Ez derdê xwe bi wan re pehr vekim ez dixwazim ku ew jî eynî wisa bi min re pehr vekin. Yanî tiştek jî xweştir tune ye. Belê hevalno. Ev çiqas çêbû keçe? Saet û nîv. Saet û nîv ez dibêjim bes e. Ku hûn aciz bûbin hevalno ez dibêjim bes e wextê ku pirsê we nebin tune bin. Bi rastî ez dibêjim Walla Semîr ez jî ez jî wisa bi we gelkî kêfxweş dibim û gelkî gelkî jî bi we yanî bi malbateke wisa bi qîmet ku bû malbata min yanî ez bi rastî we hemûka jî ez wek malbata xwe hesab dikim. Wekî din jî daxwazîne we hebin, tiştine we hebin wekî dî yanî niha hûn evê Ewropa we ê ji derve yanî tiştine we hebin, lazimîke we hebê hinek werin meselen hûn yanî ez wek dayik ji we re hazir im. Çi gerek bikê ez ji we re hazir im. Û wekî dî jî çi pirsê we hebin ez ji we re hazir im. Ne niha yanî di zindiyê de jî ez dibêjim, wekî dî jî ez dibêjim. Ez dixwazim ku hinkî ûn li bername binêrin û şîrove ûn bikin wilo hinkî hêrsê bidine me. Gelekî spas. Ez jî dixwazim ku hûn baş bin walla. Ez jî gelkî vê dixwazim. Xwedê xeyr û xweşiyê îşallah bidê me hemûka. Belê hevalno ez dibêjim heya bi vir bes e bi xêr yanî heya heftîkeke dî em dîsa bi hevdû re bin. Gelekî spas. Heval nuka ûn çi dibêjin û heval Aqtaş tu li wir î yan tu çûyî? Tu çaya xwe dibixwî? Ê walla gelekî spas mênet xweşiyê de. Malî ava. Min got belkî hinek ji we bersivine bidine min tiştekî bipirsin ya de hewceyî gewa hebe nexwe ez jî ez ê girim. Hevalno bes e belkî hûn jî aciz bûn. Êm bi xwe ez aciz nebûm yanî ez karim û qasî di jî bi we re sohbetê bikim. Ez ji we aciz nabim lê belê belkî hûn aciz bûbin ya de karê we hebin ya de gelek jî li filîma dimeyzênin. Silavê me dîsa li we hemûka hene, ez têve çavê we hemûka û û serkeftinê ji karê we hemûka re ez dixwazim. Xwedê qewetê bidê we hemûka, me hemûka biparêzê ji qeda û bela îşallah û bimêne di xweşiyê de. Şev baş. Keke çem dikaribê were bigire?